Senarê û Enqelê du gundên ser bi nahyeya Şiyê ya herêma Efrînê ne. Ew du gund in lê malên wan gihiştine hev û têkil bûne. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji navçeyê wergirtine, çekdarên grûpa Emşat guvaşên tund li nişteciyên her du gundan dikin û binpêkirinên bê sînor li dijî wan dikin. Di hevdê meha borî de Ferehdîn Îbrahîm ji gundê Hekiçê dest ser wî kirin û tazîb kirin, li wî dan dan ber sermê, ber baranê û ew taze dikirin heya pere ji wî standin 17,000 dolar. Û li gundê Senarê ji berî vê bi du roja welatiyek bi navê Fexredîn Reşîd ew feqîrî nikanî 15,000 dolar bida reviya çû Helebê, du dîwra mala wî hat şewitandin û tiştê tiştê wî hemî hat birin, tiştik di mala wî de nehêştin. Li gundê Kaxrê jî çekdarên Emşat hejmarek welatî girtine û traktor û erebeyên wan jî desteser kirine. Li gundê Kaxrê sê xort mala Ebû Mesûd ve re dibêjin, Mihemed Ebdullah, Kurê wî Ebdullah hat Mesûd hat girtin û tade li pîreka û li jina kirin û sê xurt ji gundê Kaxirê hatin girtin û du dîrektorek hat hecizkirin û otomobîlek seyara Kia hat hecizkirin. Ji nahyeya Raco jî Xulûsî Umer, rêveberê Platforma Efrînê ji Rûdawê re got ku fermandarê Hemzat li gundê Qude Mus'eb Zêdan sed teneke zeyt wekî xûkî bi ser gundiyan de sepandiye. Yek teneke zeyt bi ser her malekê de sepandiye. 7% ji dahata berhemên cotyarên li gund sepandiye. 40% ji dahata berhemên cotyarên koçber sepandiye. Li gor zanyariyên ku Rûdawê bi dest xistine, sedema van guvaş û binpêkirinan li çend gundên nahyeya Şiyê, hejmarek welatiyên ku nikarin bêş û xûkiya giran bidin çekdarên Emşat, wan malên xwe bi cih hiştine û derbider bûne. Hisên Umer, Rûdaw.